Hunermendê Bakurê Kurdistanê Yunus Agirî strana Geleriya Çavê Reşê bi awayê gîlûjen belav kir. Peyva awaz estranê Geleriya bi awayekî nûjen Jalê Yunus Agirî hatiye berhevkirin karê derhîneriya klîpê jî Sedat û Mustafa Bodak encam dane. Yunus Agirî ku hunermendekî herî naskirî ye li Bakurê Kurdistanê ew zêdetir stranên Gelerî pêşkêş dike. Agir dadim ser peluna